Ji destpêka sala 2020 û vîrusa koronal seranserî cîhanê belav bûye. Ji wê demê wewhettenha roj bi roj û amarên koronal seranserî Sûriyê ber bi zêdebûnê ve diçe. Çi li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê be û çi jî li deverên dibên kontrola rejîm û opozisyona Sûriyê de be. Ku hettenha li seranserî Sûriyê hejmara giştiya pêketiyên korona gihiştiye 16,000 kesî. Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj û amarên korona zêdetir dibin. Herî dawî jî deheyama 24 demijmêrên borî de amar bi vî awayî ne. 216 kes tûşî korona bûn. 2 kesan canê xwe ji dest dan û 25 kes jî baş bûn. Li gorî Desaya Tendurustiya Serêveberiya PYD ragihandiye ku amara giştiya korona ji destpêka belavbûna û hettenha li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî ye. Tûş bûn 4738 kes, baş bûn 732 kes, jiyan ji dest dan 127 kes. Derbarê dawîn amarên korona li navçeyên dibên destê rejîma Esed de, Wezareta Tendurustiyê ya rejîma Esed amarên 24 demijmêrên borî ragihand û ew jî bi vî awayî ne. Di 24 demijmêrên borî de 45 kes tûşî korona bûne, 3 kes baş bûne û 6 kes jî canê xwe ji dest dane. Bi tomarkirina haletên nû yên pêketinê, hejmara giştiya pêketiyên korona li navçeyên dibên destê rejîma Esed de bi vî awayî ne. Tûş bûn 5728 kes, baş bûn 1976 kes, jiyan ji dest dan 288 kes. Derbarî dawîn amarên korona li navçeyên dibên destê opozisyona Sûriyê de, di heyama 24 demijmêrên borî de 278 kes tûşî korona bûne, bê tomarkirina tu haletên jiyan ji dest dan û baş bûnê. Li gorî ragihandina programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan, ku hejmara giştiya pêketiyên korona li navçeyên dibên destê opozisyona Sûriyê bi vî awayî ne. Tûş bûn 5606 kes, baş bûn 2143 kes, jiyan ji dest dan 42 kes.